Silav û rêz guhdarên Hîvî FM, guhdarên delal, ez Xîtam Yûsif di xeleka kanû de ji koşeya zanyariyên veşartî bore me. Û zanyariyên me yê di vê xelekê de wê li ser yekemîn kesê yê ku firna nan çêkirî di bajarê Dêrikê de. Û da em va zanyariya bizanin yên ha mamosta Seîd Ebdilxenî yê gelek zanyariya li ser vî kesî û vê firnê zelal bike ji guhdarên me re. Tu xwe bidî naskirin mamosta? Ez Seîd Ebxenî me, ji bajarê Dêrikê me. Mamosta tu ji me re behsa firna yekemîn bikî ya di bajarê Dêrikê de hatî çêkirin, kî çêkir û çi demî de bî? Belê, Fransa yanî vê dê hukm dikir. Li vê dê hukm dikir sala 48ê de 46ê de ji Sûrî derket. Li vê dê wextê istiqlalê de istiqlala Sûrî de li vê dê hebê digotê qeymeqam Macid Malkî. Li Dêrikê bî esker hebîn, şirta hebîn, asayîş hebîn yê Sûrî bi xwe muwazifê wê hebîn nan nebî ji mala digeran nan nan peyda bikin bixwine. Rabî qeymeqam rabî gote yek heye dibêjin aram ji gelê me yê Ernemeniye ye. Rabî got firnekê çêke em ji te re alîkariya te bikine. Sala 51ê ev firna henê aram ava kiriye û nan daye xelkê û hêdî hêdî ewil çar çar telîs kîs ar çêkiriye û daye û gotî firotê xelkê. û nehiştiye eno ehlê xerîb yên esker yên asayîşê Dêrikê de bibînin bê nan. Û ev ehlê gundê sala 51ê de ewil firna çêbî di bajarê Dêrikê de dikarê bêjî ev 64 sal e. Li vê dê firna aram bî esasek ji firna firnên Dêrikê de ji wê belişî bî firna û heta niha. Navê firna aram e marûf e meşhûr e cemiyê gelê me yê Dêrikê mentiqa Dêrikê. Alav û bîtiviyên sereke ji vê firnê re aram çawa peyda kir, kî alîkarî pê re kir? Qeymeqam Macid Malkî di gotinê de rabê gotê de eno lazim e tu firnê çêkî û hetî min gelê me Ermeniyê berê de jî sinetkar in, fehman in, fêm dikin. Felvê de rabî çû Helebê. Ew mewadê xiradê wê ne qermîdê yê ji bo aram xwe çû Helebê. Aram xwe çû Helebê û heta qeymeqam jî hikûmetê dewletê alîkarî pê re kir, defek pere jî danê de şeceandin gotinê tu çêke em ê alîkariya te bikine. Ji vê dê çûye Helebê mewad anîn qermîd anîne tiştê lawazimê firnê re hemî anîne ji Helebê anî kirîne anîne ava kiriye û nan tê de çêkiriye heta tarîxa îro. Piştî wê bi çiqasî firna di doyê Dêrikê çêbî? Xwedê xwe piştî firna aram çêbî, sala 51ê de bera 64 sala vê dê hêdî hêdî firna dî çêbîn, digotin firna Yaqûb ew jî çêkirin, li sê firneçiyê me hene gelê me bi xwe jî ewa jî piştî 10 15 sala ne wala cê de ji xwe 10 sala 15 sala piştî firna aram Nîkanê ewa jî hêdî hêdî firnan dî çêbîn. Firna digotinê Zekî, firna Nezîr, ev ê hinê hemî jî gotî firna Yaqûb, ev hemî jî bi çar pênc firna çêbîn Dêrikê de dê firnê dest. Û heta tarîxa îro vê taliyê niho jî hê du firna mane, firna Aram maye û firnek dî jî maye dibêjin ew jî firna Yaqûb. Û firnê dî çima hatine girtin? Xwedê a gotî xwe yê wana Firotin û cihê we gotî bêjî ar hikûmetê de kêm bî mazot nedan we tişt nedan we êdî ne diwa fiyat xwe sîrîna we bê sekinandin. Xalo firna aram hingî milkê xas bî yan yê hikûmetê bî? Ne milkê xas bî aram xwe xanî wî bî heta nû jî xanî wî ye û serê zawiya xaniyê xwe ser şarehê ew firna ava kir û xaniyê wî pêş de xaniyê wî ye. Û zarokê wî tê de ne heta tarîxa îro jî milkê wî bî. Ne ne milkê hikûmetê bî. Hikûmetê bes şecand, alîkar kir, gotê çêke em tene ne lê wexel milkê wî ye heta tarîxa îro jî milkê aram e. Firehbîn ketiyê de, firehbîn tedîlat ketinê de ji wî demî heta niha an weke xwe ma? Ne fireh kirin. Çawa pê pêş ket yani firna ewil mesela çêdikirin şixulê çar kîs 100 kîlo 200 kîlo nan çêkin. Fireh kirin û bî vetrekê ha çêbî 1000 kîlo nan çêdikirin. Ew fireh kirin, çêkirin, pêş êxistin, edilandin, tedile êxistin tê de û pêş êxistin belê. Ev tişanê heye yani heta hezar, 1500 kîlo û jî çêdikirin. Heta tarîxa îro jî niha jî teqrîben 300 kîlo, 400 kîlo çêdikine. Hikûmet arikariya wa kêm dê wa, arîna dê wa nîne. Yani bêjî bêhtir dê firna dewletê heye. Bêhtir dê ya dewletê ya qitaê xas yê ehliya kêm dê wa. Yani ser taleba wa kêm nadê. Mazût jî kêm heye, mehroqat, mazût jî nînin kêm e. Ji wê biçike sê çar 300 kîlo, 400 kîlo her firnekê îro çêdike teqrîben. Berê adat û teqalîdê me yê miletê Kurd xwe xaseten û ehlê vî cihê me eybî fihêt kirin û her nanî ji firna bikirin. Yani digotin nesmehiye ma jinê me şixulin lazim jinê me nanê çêkin ew ser tenîrê nanê sêlê heye nanê tenîrê heye vanê yani nesmehî bî yani yê ehlê gel ehlê bajêr bi xwe her ji firnê bikirin yani digotin eyb e yani nesmehiye. Mamosta tu ji me re bijî bengeha firna aram. Cihê wêne bi xwe niha li şara Kuran dibêjin çiyê kenîsa mezin li nîvê bajêr bi xwe de ye. Bajarê Nuh yê bajarê Dêrikê nîvê bajêr de Sîk dûra wê hemî nûr Sîk e û şara wê diçê Qublet alê başûr diçê kenîsa mezin şolê 40 50 metre neqeba wê kenîsa mezin de heye başûrê wê ne nîvê bajêr de ye û Sîkê de ye mewqeyê wê jî serê zawiyê ye stratejî ye û marûf e firna aram. Heta niha ew firne çêdike nanî? Heta niha ji ew firne dişixule mewcûd e. Heta tarîxa îro kurê Aram hûn ser sekinê navê dibêjin Anton. Anton ew îro ew nanî çêdike û dê xelkê û diqedimîne ji alemê re. Heta tarîxa îro ew firne mewcûd e. Ez bi xwe hêm zarok bîn ew çûne wê firnê û heta tarîxa îro jî Beriya 50 sala, beriya 60 sala li bîra me em têne em diçûne zarok bîn medreseyê de sefa yekê sefa duem bera dibûrê nan çêdikirin. Ew heta nû li bîra me ye. Mamosta Seîd Ebdulxenî em spasiya te dikin. Serçava hatîn îzaa hîvî em gelek ji te memnûn in. Serçava spas û silavê me û rêzê me ji cemî miletê me re û gelê me re gelek xêr û silamet. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xweş koşeya zanyariyên veşartî û heta xelekeka din û zanyariyên dî li ser bajarê Dêrika Hemko hûn bimînin di xweşiyê de.